Evde û bavê Deniz Poyraz, Fehîme û Abdulîllah Poyrazin. Ew ji yekemîn rûniştina doza qetilkirina Keçaxû. Ji 29 Kanûna 2021 û virva. Salekî ne ku li salonên dadgehan li pê edaletê ne. Lê ew niha nikarin tevlî doza biryarê ya kujerê Keçaxû jî bibin. Em naxwazin ku ev durustme yani biz sekine em dixwazin devam bike. Çima em dixwazin? Çimkî pir tişt hatin negotin yani hatin gotin em dixwazin ku ev mehkeme devam bike. Em ji bo wêna em ê mücadelê bikin. Qatil ne serê xewlo kiriye. Qatil ez ê vêna seraser bêjim zilamê dewletê ye. Êgo alîkarî pêr kiriye û êgo rê pêşê kiriye ye. Êgo koçê bi ser bîna HDP ez wêna dixwazim ku bê başverê mehkemê ew dadgeh bê. Heftemîn rûniştina doza kuştina Deniz Poyraz ku di êrişa ser avahîya HDP ya İzmîrê de hatibû kuştin. Di 27 Kanûna 2022 da li kampusa girtîgeha Şakranê ya Aliya ya İzmîrê birêva çû. Lê di dozê da tiştekî balkêş qewmî. Doza kujerê Deniz Poyraz bêyî malbat parêzer û HDPyan li vê eywana dadgehê bêyî parêzer birêva diçe. Serokê Yekîtiya Baroyên Tirkiyê, 20 serok baroyên ji Tirkiye û Bakur û 100 parêzeran biryara şandeya dadgehê ya sînordarkirina parêzeran protesto kirin û salonê terikandin. Dadgehê derbarê Onur Gencer da biryara cezayê müebbet ê giran û her wiha 9 sal cezayê girtîgehê da. Derdê me yê ku ev qatil şiyandiye avahiya me hevalê me daye kuştin li pişt vê dozê kî heye. Em vî biryara ku îro hatiye dayîn em kabul nakin li dijî vîya ev yani hakikat ji bo ku vê hakikatê derkeve ortê derkeve holê çiş deste me were em ê bikin. Benim kızım orada şehit oldu. Piştî darizandina salekî dadgeha İzmîrê derbarê kujerê Deniz Poyraz Onur Gencer da biryara xwe eşkere kir. Lêbelê malbat parêzer û HDPyî li dijî vê biryarê derdikevin. Ew dixwazin ku dadgeh bi her awayî vê êrişê ronî bikin û berpirsên rastîn derkevin holê. Omer Sönmez, Rudaw, İzmir.